بێگومان دەشتا مۆسڵێ وەکو تەڤایە دەڤەرێن عێراقی بانگەشا هەلبژارتنا لێ تێتەکردن و یا بەردەوامە بەلێ جێوازیە ئەvê دەڤەرێت گەل دەڤەرێندن ئەوە ku gelek ol û netewam bi xwevedgirîtin û tevaya pêkhatên deşta Mosulê bi lîst û qewarên cuda cuda beşdariyê di evê prosesê da dikin. Di heman demda gelek kêşe û pirsgirêk bo dengderên deşta Mosulê hatîne dî û bi taybet awaran. وەکی دێژێ و بەرابتریا خەلکی ڤ ناوچەیە و پێکاتانە مەگوت مەدیارجی کرد و ئاوارە بووینە ئاواری پارێزگا دۆکێ بوونە کێشە و گرفت توان و ئاستانگی کەفتە پێشاوان ئەو ژی کارتە دەنگدەرایە کۆگەرەکە کارتن دەنگدەرە وەرنەگرتینە و ئامی صوتێت خۆدن ئەو بجێ شخص المناسب في المكان المناسب هەچێ بکێر بێ یێ بکێری ئەوەی بێ ئەمێ صوتێت خۆدنێتی Hinek ji kandîdên deşta Mosulê di evê baweriyêdanek û cêwaziyeka berçaf heye di helbijartinên îsal da û yên borî ji ber ku gelek ji kiristyan û êzdiyan koçber bûyne û milmilaneyên siyasî germ û gurtir lê hatîne li evê deverê. Eke em bên û behsî devera Mîsil bikein birayetmeyet şebek jî jê digirin Mesîhî ne êzidî ne ew jî dijnê sehel neynewe heta noke jî ne hikmeta herêmê û ne hikmeta Iraqê jî ew devere bi ciddî nestan کارتکرین li me hate kirin li qonaxa berê da ew qonaxa ku Daeş dever dagîr kirî û destê xwe dane ser gundên me li deşta Musil ev çende bûye hokarê koçberiya xelkê me û kartêkirina berçav kir. Li îro em di navbera dewletên koçber hatine girêdan. Dê hêta zanî li Sinûrê parêzgeha Mosulê zêdetirî 2 milyon û 250,000 kesan mafê dengdanê heye. Beşekê zor ji evê ji marê xelkê deşta neynewan e. Ji ber vê yekê bi sedan kurên evê deverê xwe kandîd kirîne ji bo Encûmenê Nûnerên Iraqê. Kawa Umer Dengê Emerîka, deşta Mosul.